Li bajarê Qamişlo û him jî Hesekê. Di vê dema dawiyê de me gelekî behsa wê mijarê kir ku sebze bi ava qirêj tên avdan. Sebze şînkayî ye yanî û cotkar yan jî kesê ku ew diçandin difirotin xelkê li bazaran dihatin firotin. Ji ber vê çendê gelek hişyarî ji nexweşiyan dihatin dayîn ku eger mirov van sebzeyan bixwe wê nexweş bikevin çimkî bi ava gemar hatine avdan. Li Qamişlo ev li kuî derê bûn bi taybet ji wan gundên ku berê di bin destê rejîmê de bûn pir ev sebze dihatin çandin. Îcar ji bo ku ev pirsgirêk çareser bibe îro Desteya Jîngehê ragihand ku wan wekî gava destpêkê her du xetên sereke yên ji çemê Ceqceq derdikevin dan sekinandin. Yanî êdî nema dihêlin ava gemar di wê derê re derbas bibe ji bo ku sebze jê neyên avdan. Ne tenê ev, wan got ew amûrên ku ji bo vî karî yan jî ji bo avdanê dixebitînin wê desteser bikin û kesên ku wan bi kar bînin jî ceza bikin. Pirsgirêka avdana ava qirêj a karîzan ji hêla gundên ku di bin denitima rejîmê de bûn. Piştî ku rejîm hilweşiya û ev der hatin rêzgarkirin, ev pirsgirêk berdewam bû. Çandiya zeviyan bi vê ava qirêj a karîzan. Me wek Desteya Jîngehê, me ji destpêka pirsgirêkê de û di nava şer û pevçûna jî de me ev pirsgirêk şopand. Raporê pêwîst me hazir kir. Hevdîtin bi gelê wê derê me dît. Me muxalefe û înzarê şefehî dan wan jî lê ev kar nehat rawestandin. Ji xwe du xetê sereke hene ji çemê Ceqceq ku ji vir ji nava Qamişlo derdikevin. Xetek ji wan ava qirêj a Karîzan a ji milê dewleta Tirk berdidin bi milê bi aliyê me bi Qamişlo de bi vê pirsgirêkê me fatisandin. Niha xetek jê dirib bi aliyê va gundê me anîn ser ziman. Em ê ew wê xetê bidin sekinandin wek gava destpêkê. Gava duyemîn jî di pêşerojê de em çi amûrê hatî bikaranîn ji bo va tecawizan em ê bigirin dest bi alîkariya hêzên ewlekariya hundirîn. A sisiya jî ji xwe muxalefe bi hemû rengan û girtina û sekinandina piştgirtiya çandiniyê bin yan erêkirinê ekolojî bin, erêkirinê şaredariya bin ew jî wê bên sekinandin. Em êdî giyan asta ku ser wê erdê em bi tundî bi rastnêzî bin ji ber ku nexweşî pir derdikeve ji ber wan û şînatiyên ku ji wan deveran jî tên çandin û berhemê wan jî zirarê digihîne gelê me bi hemû astê xwe pirsgirêkek emnî jî ne kêmî pirsgirêka tenduristî û civakî û jîngehî ye. Em niha vî karî dikin.